Ev rokêtek Îranî yê îro hat armanckirin ji aliyê balafirên Emrîkî û Îsraîlî li başûrî Qamişlo. Li vê derê nêzîkî em nêzîkî balafirxaneya Qamişlon her wiha nêzîkî riya navdewletî nin ku bi navê bi navê Imfor tê naskirin. Ji xwe teqîneke pir bihêz hat bihîstin ji aliyê xelkên Qamişlo. Piştre ev ehlê gundiyan li gor me wan dît dan xuyanêkirin ku ev rokêt li ezman hat armanckirin. Piştre hat rûxandin li vê dekê li vê zeviyê. Bi cî bûye ji xwe ti encam ji ber ketina vê roketê tune bû ne encamin em bêjin kesên sivîl rastî zirarê hat her wiha jî zirarê madî jî pir sivik in ji xwe di çarçoveya êrîşa Îsraîl û Amerîkayê li ser Îranê pir roket li Başûrê Sûriyê ketin lê ev yekemîn rokêt li Rojavayê Kurdistanê dikeve di çarçoveya vê êrîşê û ev şerê gorû daye li deverê.